Dot û pisên Kurdayên hêja, çûk û mezinên şîrin. Ez ji we hêvî dikim di pirsekê de, pirseke giring de alî min bikin. Ev pirs ji xwe her kesî ye. Ji we re ser mijara kal û pîrê min. Ser vê pirsê gorî karînên xwe binivîsin. Gorî karîna xwe ser vê mijarê bisekinin. Binivîsin çi ku ji kal û pîrê we pîra we de maye. Bandora kîjan gotinên wana ser we heye. Binivîsin nav û kunyeta kal û pîrê xwe, serboriyên wan, xeysa taybetmendiyên wan a. Binivîsin ser çarenûsa wan a. Zanebûna wan a ser zargotinê. Çi stran, çi çîrok, dastan ew zanibûn û we re digotin. Îcar çawa digotin? Bi kêf, bi eşq, bi heybet, bi axîn û keser. Çawa zargotin dinirxandin? Zargotin, stranbêjî, çîrokbêjî bona wana çi bû? Di jiyana wana de rola wana çi bû? Hêjaya zimanê kurdî bi çi rengî dinirxandin, diparastin? Kurdbûna xwe çawa ziyandar xwe kirin? Erf û adet, rabûn rûniştandina wana şexsî çawa bû? Terbiyetkirina zaroka, şîretkarî ser başiyê û xirabiyê çi bû? Binivîsin hûn her kes bi dilê xwe, angorî kela dilê xwe. Hûn çûk û mezin, ahil û cahil, qîz û xort binivîsin me re. Kal û pîrên we çi çîrok û stran yan jî dastan, gotinên pêşiyan û tiştên mayîn digotin. Ji wan gotina çi di bîra we de maye? Çawa digotin? Hunera gotina wana çawa bû? Çi digotin ser dewra xwe? Berê çawa bûne ode di gunda de? Konên sohbeta di zozana de? Ruh û heybet, xweşî, jiyandariya oda û kona. Bi kerema xwe tevî nivîsa xwe du sê fotoyên kal û bavê xwe jî tenê şiklê wana yan tevî malbatê, neferên malê. Fotoyên gundên hêvra wana, xaniyên kal û bava pîra hergê mane, hergê hene pê re bişînin. Guhdarên hêjar, bînerên hêjar, bişînin bi nivîsar yan jî bi dengê. Axaftina xwe bi riya vîdeo, têlêfonê, e-mailê, hergê kal û pîrê we sax in, Xwedê emrê dirêj bide wana. Dengê wana jî bişînin. Xeberdana wana, strana wana. Ji wana bipirsin, ji wana bixwazin, pirsyara bikin. Her roj, her şev, her roj û her şev hîvya xebera ji we me. Her hûn hebin bi xatirê we, bimînin di xweşiyê de Celîlê Celîlê we.